Rojava dilê Kurdistanê ye. Rojava kela berxwedanê ye. Rojava dîroka ku tarîxî heye. Me dünya giş li çetê îşî dê man heyîrî, me îşî tê dibir. Dünya giş ji terora dünyayê xelas kir. Gerek îro dünya giş li me xwedî derketaya. Em îro li vê derê li Nûsêbînê, em li vê derê mê çalakiyê dibin. We mê dewam bikin. Heta çarak ji Rojava nedîtin em ê wer serpiya bin. Em Rojava bara nadin, Rojava ne tenê ye. Bi hezara gelê Kurd, bi hezara insanê yani dawa heq û özgürlüğê dike li pişta me ye. Peki tu dibêjî me cîhanê dinyayê me ji terora Daişê rizgar kir. Dinya çimal hemberî te bêdeng e? Demekî li hevhatinek, demekî firotinek, demekî tiştekî werê çêbûye, ge herkes bêdeng e. Îro me Rojava me veya heq nekiriye. Me heq nekiriye îro ge em heqwasî însanê me tê şehîdkirin jî bi niga terorê dinyayê bi niga pêl wan ceseda dikin. Me veya heq nekiriye. Me dünya me heqwasî rêzgar kir, me heqwas paqij kir. Lê ew li me xwedî derneketin. Em veya ji dewletê nav netewîr dibêjin. Em dibêjin li vî milletî xwedî derkevin, li vê axê xwedî derkevin. Me heq nekirî vî tiştê hanê, tiştê bêserê me sibê bêserê temamê dewletê dünyayê.